Elhamdülillah ve sallallahu ve sellem ala Resulillah ve ba'd. Xuşk û birayt rêzdar, me ferz anêm çendekê ser zekatê baxivîn ku Kitabuz Zeka kitabeka me'rûfa meşhûr e alema îslamî de ku yek ji ruknê dînê me, dînê bisurmana ye. Teqrîben tu çi kitaba nabînî kitabê fiqhî îlle ev kitaba henê, ev suhbet û babet û mewzû'ê henê ku Kitabuz Zekat tê de mewcûd e û hindek kitaba bi tefsîl, bi têr û teselî û bi dirêjcahiya behs kirî. Ka zekat xêr e an jî ferz e an heke mirov neke çi guneh ser mirovê nîne, ka bi çi şikila dê te danê heke Xwedê hez kitin dê bi kurtî bi we behs kîn. Taban menziletuha fi ddîn Ez-zekatu ruknun min erkanil îslam, ruknun min erkanid dîn. Zekat yek ji ruknên îslametî ye. We ferîdetun min feraîdil îslam, yek ji ferzên îslametiyê ku zekat e. Û kelîme zekat bo taharetê têtin, zekatul eqil, zekatul qelb, zekatul beden, zekatul meselen el melabîs, zekatul mekan. Yani her tiştekî zekat paqijî û bijîniya xwe divêtin. Ve zekatul mal eve ye ew malê em bêjin yê qirêjek Tiştekî neyê dirist ket bide di nav malê mirovî bide ku bête paqijkirinê bi rêka dana zikatê ku malekê muxesses e li wextekê destnîşankirî bête danê bo hindek sinfê destnîşankirî. Hindek malê destnîşankirî ye li wextekê destnîşankirî bo hindek mirovê destnîşankirî bête danê. Hedîsa sehîh ku Îmamê Buxarî û Muslim radiyallahu anhuma hedîsekê ji Ebdullah kurê Umerê radiyallahu anhuma dibêjitin, Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve selleme gotî Buniyel îslamu ala xemsîn, şehadetî en la îlahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve îqamî sala ve îtaî zeka ve heccil beytî ve siyamî Ramadan. Eve ferzê Xwedê ne ku pênc ferz in, ruknê dînî ne, du ji wana esasî ne ku şehadedan û nivêj e, Sê dîtir ser wana ew esas e, ser wana tête avakirinê ku zekat e, rojî ye û çûna hecê ye. Îslametî gelek tergîba me kirî. Dilê me yê biriye hindê, teşcîa me kirî ku em zekatê bidîn. Xwedê Teala dibêjin, Xuz mîn emwalihim sedaqeten tutahhiruhum we tuzekkîhim biha. Hindekê ji malê wan. Hindekê ji malê wan, ne hemiyê. Yanî kemiyek Ya destnîşankiriye ji vî malê henê tête derêxistinê bo xudan pêtiviyêt taybet. Da ev zikata henê bite paqijî û bijîniya dilê wan a ku dilê wan a bi malê dinyayê ve yê girêdayî nebitin weyna me bi Xwedê Teala ve girêdayî bitin bi xêrê ve û destê wan yê dirêj bitin bo dana harîkariyê û berê wan a guhê wan a û çavê wan li feqîr û jar û xudan muhtaca bitin. Allah Teala dibêjin bereket dikefte di vê zikata henê de. Wa ma ateytum min riben liyerbu fi emwalin nasi fela yerbu indallah. Wa ma ateytum min zekatin turidune weche Allahi fe ulaike humul mud'ifun. Ew rîbaya ew mala tu diye xelkî û tu zêde bi xwe jê stînî ew çi fayde û xêr û bereketê de namînitin. Yemhequllahu rîba ve yurbi sadaqat. Ev sadaqat û zikata tu diye xelkî li nik Xwedê Teala dê bereket û zêdehî kefte. Tê de û ev mirovê tenê mirovê camêr in, lewma destê wan yê vekiriye û dilê wan ê ava kiriye bi vê sohbeta henê. Ebû Hureyre radiyallahu anhu dibêjitin Pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve selleme, Men teseddeqe bi'edli temretin Nîne mirovek temetî qesbekê, xêrekê bikitin, xêrekê biditin. Bi şertekî got min kesbin tayyibin Bi rêkeke helal bi dest xwe veynaye, ne ya heramî ye, ne ya dizî ye, ne ya bertîla ne, ne ya reşwê ye meselen, ne ya qumarê ye, ne ya ratibêt heram e, ne ya şûlê heram e, we înnema şûleke helal e ye pê kirî an qesbê tune yê ditin, kite xêr. We la yeqbelullahu illa tayyib tiştê paqijî bijînê helal nebit, evet Xwedê qebîl nakitin û Xwedê minet jî pê nîne. Zikatê wextê em didîn xêr û xêrata dikin ne bo Xwedê ye. Wallahu huwel ganiy, wallahu huwel rezzaqu zul quwwetil metîn. Fe inna Allahe yeteqebbeluha biyemînihi thumme yurabbîha lisahibîha kema yurabbî ehadukum feluweh Ka çawa yek ji we karkek, berxkek, hespkekê biçîk hebitin bi xwe xudan kitin hêdî hêdî heta ribîtet bitin û qewît bitin û qelewt bitin bo serjêkirinê, bo xwarinê, bo fayde jê dîtinê. A wisa Xwedê Teala vê qespa biçîka li nik me biçîk, li nik Xwedê Teala geleka mezin Evê dînara henê, vî derhemê henê dê rîbîte ketin û dê xudan ketin heta qiyametê. Temetî çiyayeke mezinê xêra lê dîtin. Destê te bila yê vekirî bitin, bila dilê te yê ava bitin û û texsîr neke, çavê te lê nebitin. Çavê te lê nebitin. Heta tekune mislel cebelî, ev qesba biçîk heta teme tî çiyakê mezin lê tihête. Ev hedîsa ji Îmamê Buxarî û Muslim rîwayet kiriye. Li vêrê me tiştekê dî heyî em bêjîn. Et-tehzîru min mani'iha, ew kesê vê zikatê men'e ketin û neditin, tehzîr û hişyarkirinek û gefeka sor û sur bûyî heye. Li dinyayê jî teb'an û di qebrî de û li qiyametê jî. Xwedê Teala dibêjtin, Wela yehsebenne ellezîne yebxelûne bîma atahumullahu min fedlîhî huwe xeyren lehum bel huwe şerrun lekum bel huwe şerrun lehum. Hesêb nekin ew ê bexîl bi wî malê ew ê Xwedê Teala kerem digel kirî ku bigirin û nekine xêr û xêra pê nekin ku ev e xêr e bo wan e bel ev e şer û xirabî ye bo wan e. Ev malê henê dê bi te agirê cehennemê tu dê nik xwe hêlî. Hin dît tu derê xwe jî naçitin. Bêje mihawelê bike derê xe da bide xêr û başî şîna agirê cehennemê. Seyutawwaqûne ma bexilû bîhî yewmel qiyametî. Ev mirovê tenê taban dinyayê de hakimê şer'î heqeyî bi te'dayî zikatê û nîveka malê wî jik yê xudanê zengîn mesela evê pê çêbûyî nîvek malê wî eve xirame ye ser wî de kes çav li wî nekitin û dê zikatê jî jê stînitin û dê ser feqîr û jare tewzî kitin an xudan pêtiviya eve dinyayê de. Ed qebrî de ev malê henê dê wekî marekî lê êtin û dê xwe li dor kelexê wî zivir nêtin û dê her devê wî veditin. Dibêjtê ena kenzuk ena maluk. Û li qiyametê jî ev malê henê dê pehm bitin, ev mirove dê pehm bitin ê te girêdanê û ev male dê ser kelexê wî re ê to çin heke paz bitin û heke bizin bitin û heke hêştir bitin û heke malê dinyayê bit zêr û zîv dê wekî pilêtê hinde lê ên û dê ê te sorhandinê û şerhandinê di agirê cehenemê de û dê ê te daxdanê ev mirovê henê. Seyutawwaqûne ma bexîlû bihî yewmel qiyame. Welîllahî mîrasû semawatî wel erd. Tu ji çi tirsî ey ebdê ey ebdê xişîm, ey mirovê bexîl, ey mirovê tema, ev malê henê zikatê ne malê te ye, malê feqîr e, Xwedê kiriye destê te de îmtîhan e. Ew îmanetê Xwedê ye li nik te, derê xe neyê te ye. Neyê te ye, îmanetê Xwedê ye destê te de. Ma te divê tu xedrê û hîlê li emanetê Xwedê bikî? Tu li mirovekî bikî, em dibêjin ev mirovê hene çê bitin yê xişîn bitin, an nezan bitin, an bê cisaret û bê bê cisaret bitin heqê xwe ji te nestînitin. Bes Xwedê te dibînitin. Emma tu hîlê û teşqelê haşa li Xwedê neşê bikî ebeden. Welîllahî mîrasû semawatî wel erd. Xêrê bike, erd û esman tijî. Yê di Xwedê ne, Xwedê Teala xezayînê tu tijî ne, erdê dê bo te derê xitin û esmanê dîn te xarê bereket e. Wallahu bima te'melûne xebîr, Xwedê Teala yê xebîr e bi kar û kiryarê we. Ebu Hureyre radıyallahu anhu dibêjtin men at Pêxemberî gotî sallallahu aleyhi ve sellem men atahu Allahu malen felem yueddi zekatehu muthile lehu yevmel qiyameti şuca'an aqra'a lehu zebibetan yutawwiquhu yevmel qiyameti Nîne mirovek zikata mala xwe neditin îlle ew mala dibite marek. Marekê ku birî heyn. Yan jî du şax heyn. Ulema dibêjin ev nîşana hindê ye ku ev mala henê yê tijî jehr e lewma wekî biriyayê bo çêbîn. Wan mirov dinyayê de marê dibînitin gele cem mirov jê tirsitin vêca new'et marayê teyn. Pa tu çi dibêjî heker ev mirovê henê zikatê nede tu qebrî de wî bi tenê û muhtac jî Xwedê ye Xwedê di hewarê neyêtin û ev mara wî bigiritin îyazen billah. Thumma ye'khudhu bi hilzimeteyhi yani şidqeyhi di her du lêvitî girtin ev marê henê Thumma yequlu ena kenzuk ena maluk ez dê pê veditin û digiritin ez malê te û ez zêrê te ez malê te wextê dinya de te gotî malê min qesra min siyara min mezraa min parêt min xezîna min aha ev ew malê ye te dît çi lê hat ثم تلا هذه الآية پاش رسول خدا فایت خان ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. هردي سبا خدي تعالى بيجتن والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. اوی خدي تعالى كنز و زير و زيف و مال الدنيا و پارا او كتاب بخچكا دا او كتاب خزائنا دا و صندوقا دا و قاسا دا و بنقا به تجي كتن و فري كتاب خارج و نايبيا قالك جارة قلت بلا جبير نكتن هكا ونافقينتن قلت فبشرهم بعذاب أليم. مزگینی بدەوە بعذابك ايش يا دجوار بوانا. Yewme yuhma aleyha fî narî cehenneme fetukwa biha cîbahuhum ve cunubuhum ve zuhuruhum. Eniyê wana û teniştê wana û piştê wana têne daxdanê bi wan pilêta ku ew zêr û zîvê wan in. Boçî? Ev ew cih ye ew ê te xwe ser tu te xwe dirêj kirî û te pal dayî û bo te xem nebî ev mala hene her te kom dikirî a ev ew dê ew cih êne ezab danê. Pir serê mirovî ye eniye û tenişta mirovî ye û pişta mirovî ye xeyrî wan e. Lewma gotî ku dê te gotinê bi wan e, Haza ma keneztum li enfusikum fedûqû ma kuntum teknizûn. Aha ev e ew zêr û zîv e, ew mala ye ew we xezin kirî, dê tam kine ezaba agirê cehenimê îyazen bîllah. Ev e taban hukme hukmê manî'uha yanî ew hukmê wî kesê ew ê men'a zikatê biditin heke îman pê nebitin bêşik e dê te kaf dê kafir bitin. Yan bêjî zikat ne ferz e dê kafir bitin. Çimkî êkiş wek dibêjin ji mealimê dînî ye. Na yanî zîv zî tu nabînî xelkê li alemê xirekê îlla zan zikat çi ye. Heta li dewletê Ewropî me gulî bîye bi navê zikatê an zikata ser wî tiştî ew ê xelkê stîn wekî zerîbê û xeyrî wan e. Vêca ew kesî înkar kir dê ji îslametiyê derkevitin û qutîle kufren dê te kuştinê û yê kafir îlla ker meselen şinî bisurman bi çi ji hindê nizanitin yan jî meselen mirovekî cahil ê wesa cahil bitin çi ji ehkamê şerîetê nizanitin eger ne lazim e bête tezîr kirinê û bête îstîtabe kirinê tewbe bikite ji dil şinîka ev mirovê henê bête efî kirinê. Û ya merûf e Îmamê Ebû Bekir radiyallahu anhu piştî mirina Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme şerê murtedda kir, Pêxember hindê çikî wana men'a zikatê kir. Ewan gotî me zikata xwe da Pêxemberî, Pêxember nema em dê zikata xwe dîne kê? Îna Ebû Bekirî Herbu Ridde îlan kir û ser wana sepand. Ulemayê Bisurmana hedîsekî ji Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem rîwayet dikin dibêjin fî kulli iblin saimetin fî kulli erbeîne ibnetu lebûnin la yuferrequ iblun an hisabiha men e'taha mu'teciran felehu ecruha ve men mena'aha fe inna axidûha ama sohbet li vêrê eve ye ew kesê men'a van zikatê tenê bikitin ji wana hêştira an paza, an bizna, an zikata çi dexlî û danê û xeyrî wan a, an heta urûdê ticaretê û xeyrî wan a, zîraetê û xeyrî wan a, Ve men mena'aha fe inne âxidûhâ ve şetre mâlihi ezmeten min ezemâti Rabbînâ tebareke ve teâlâ. Lâ yehillu li âli Muhammedin minhâ şey'un. Ew kesê bite mane, em dê jê sîn zikata wî û nîveka malê wî jik, ev e Quweteke û şerîeteke ji nik Rebbil Alemînî Celle we Ala di nefsê gavê de ez Muhammed im sallallahu aleyhi ve selleme we û zikat bû min û binemala min ji xirê çênabit ne mane ez şiya sînim bû min e ez her dime feqîr û jara wekî Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme behs kirî. Ji Xwedê dixwazim Rebbil Alemîn îmana me qayîm kitin, gunehên me bixefirînitin û ji me bînitin ku îmana me wel me bikitin em zikata malê xwe bidîn û harîkariya feqîr û jara bikîn heta xelekeka dî û babetekê dî bûye têja û xweş.